Dibêjin samanek li başûrê Kurdistanê yê hey ji petrolê giringtir e. Dibêjin şerê cîhanî yê siyê dê li ser wî samanî hête kirin. Û dibêjin li başûrê Kurdistanê şerek yê hey ku welateke derdor ya herêmî digel başûrê Kurdistanê û Êraqê ragihandî bi sedem û sebeba wî samanê ku li başûrê Kurdistanê tête dîtin cuda ji şerê daiş. Dibêjin, dibe ew samane piştî serbixwebûnê li başûrê Kurdistanê bibîte êk ji bihêztirîn kaxez û wereqan di destê hikûmetên başûrê Kurdistanê de li dijî her pestan û palapestûyeka dikeve ser abûrê başûrê Kurdistanê. Û dibêjin, asayîşa xwarinê û kiştûkal û geştyarî û geştûguzar û avedankirin û heta guhorîna Pileyên germatiyê li ser erdê Başûrê Kurdistanê dikevne dest vî samanî. Dibêjine wî samanî samanê avê. Di vî bernameyê de em dê behs li samanê avê bo serbixweyiya Başûrê Kurdistanê kein. Bi xêr bên bo bernamê Abûr. Ez im Bextiyarê Ebdulezîzî. Sekterê here serekî li Başûrê Kurdistanê ku divê di derdora serbixweyiya Başûrê Kurdistanê û ragihandina dewleta Kurdistanê li vê navçeyê li Rojhilata Navîn bi sekterê avê ve hatiye girêdan bi girîngiyeke mezin. Ji ber ku jiyan li ser avê ya girêdaye û pêgehê aborê Başûrê Kurdistanê jî li ser avê dikare bihêztir bibe. Ji ber ku pêkhatekê sirûştî bi gotinên şareza bisporan yê guncayî heye bo embarkirina avê û mifawergirtin ji saman û berhemê wê. Anku em dikarin serbixweyiya aborî di sekterê avê de gelek bihêztir bikin. Lê di destpêkê de divê em bizanin Kanê av di vî serdemî de ji mirovatiyê û şaristaniyetên ser rûyê erdî çend ya girîng e û pêgehê wê bo jiyanê li çi ast û çi pile ye? Av serekî jêderekî ewne serekî ye ku dewlet pê dirust bin, dewlet pê dikevin. Ev dike piştî guhorînên seqa çêbûyîn li alemê û Umma Mutehîde pê ve mijî, li dinya hemî pê ve mijî, li Emrîka bi xwe jî vê dimayê Trumpî diviya ji vî siyasetê xwe vekêşî neşiya çunke hind kartêkirineka hey guhorînên seqay li ser jêderên avê li cîhanê. Ev new'a guhorînên li seqay welê kirî ku jêderên avê hind muhîm bin, hind serekî bin, hind jiyana mirovî bikevte ser yanî hemî warên jiyanê avê ve wek dibêjin girê dayne. Bo vê çendê av Êkî din jêderên here serekî ne û here şengistêt esasî ne bo Kurdistan pê bite dewlet. Rastî av jêderekî serekî jiyanê ye. Av giringiya xwe ya hey bo tak û bo milet. Av wextê em dibêjin av bo girêdana wî digel ziraet û çandinê gelek pêk ve peywendiyeke bi hêz ya hey. Taban ma em şên bêjin ava me li Kurdistanê me aveka baş ya hay, me erdekî baş ya hay. Ava me ji kîrê tê jêderê di ava me ji Kurdistanê ji rûbarê Dicla tên, çikî ava Dicla ji Tirkiya tê bo me bo Kurdistanê û çita Iraqê. Ev e jêderê ava ser zevî dibêjinê. Taban hindek firuê teyn wekî Xabîr û Ziyê Mezin û Ziyê Piçîk ev e jî dibin wekî Masdar bo ava Dicle. Taban ev ava hemî em kar tînin bo çandinê em şêm kar bînin û aveka baş e û ya durist e û hîç metirsî tê de nîne ji layê saxlemiyê ve û karînanê bo çandinê. Taban ew ava em kar jî tînin dê hemî gava pêdivî ye mirov wê avê bi şêweyekî aborî bi kar bînit. Yanî nûka rêkê serdem hene bo karînana avê bo mebestê çandinê wek nemûne rêkek ya heye dibêjinê errey bi tenqît drip irrigation û rêkeke diye heye dibêjinê errey bi reş sprinkler irrigation û karînana van sîstemê di avdanê dê riwek şêt kîfayeta xwe ji avê wergirêt û dê bi şêweyekî zanistî nimûwa wî dirust bêt û bê hedirdana avê û dê aborî di avê de jî ête kirin. Helbet av gelek giring e çunku av jiyan e û pêşbînî tê tekinê cengê siyê li cîhanê dê bite cengê avê. Bi rastî hemî pêkûl li Kurdistanê hatine kirinê ku em şêm. Embareka mezin ya avê bi xwe embar bikin çimku jêderê tu avê cihê daqê ye ev rûke ji rexê cîranê me ve tê wekî Îranê wekî Tirkî û cihê daqê ye jî yanî heşt nûkeyê şerê avê germe dikin. Ev e rastî cihê metirsîdarî ye bo paşeroja Kurdistanê. Belê çimku Kurdistan ji wan deverê ku baranîte û misûger salane 350 milîmetr baranê pêtir tê yanî em şêmî can dina me bara pêtir Ser ku bijin barana ya ke ev derametê dev têne çandinê belê bo vê çendê jî ev nûke hizira hatiye kirinê ku em paşerojeke geş bo nifşê dê bi xwe re pêrên ku ew e dabînkirina avê ew bû ku hizir ev nûke wezareta çandinê hikmeta herêma Kurdistanê yê hewl dan ku bendavêt mezin bêne çêkirinê li Kurdistanê da ku em şên çendiyeka baş li avê embar bikin Çimku topografiyeta Kurdistanê jo gunca ye ku siklêt mezin bêne çêkirinê, siklêt biçîk bêne çêkirinê. Çimku em ê dibînin gorînê seqayê de çêdibin. Ev gorînê seqayê helbet kar têkirinê dê li ser rêja avê ketin û ser jêderê de avê ketin. Şareza û pispor berdewam dibêjin, Pêkhata siruştî ya erdê Başûrê Kurdistanê gelek yê gunca ye. Heta ku av li ser bihête embarkirin û av di bin de bihête embarkirin. Ango bi temamî cihekê gunca ye ji bo mifa wergirtin ji avê. Lê em weke stafê abor bo ronkirinên zêdetir dixwazin bizanin ka pêkhata erdê Başûrê Kurdistanê bi zanistiyane çend ya gunca ye ji bo komkirina avê û embarkirina wê. Tebîetê Kurdistanê zorê har û kar e çimku wekî em zanîn gelek dolê tê de û geliyê tê de hey teng ku ku mesrefekî kêm kêm dişên sikra li ser çêken û her dîsa ev zorbey va erda li navçeya de xaseten ne erdê tindê wekî dibêjin kuştukalî ne ku zerer e an jî bajêr û gund kêm in tê de hin zerer jî nayê de çêkin wextê va sikra çêdikin û her dîsa piştî wekî em zanî ev çiya tên beriv deştê ve tên şên vê avê carek wedî bi kar bînin bo ew deştê di bin de. Ev ê bin va çiya de. Siruştê Kurdistanê taben gelek gelekî gunca ye û belger ser axiftina min salê siha da. Yanî hizra hatiye kirinê ku bendavê yê Bêxime bête çêkirinê. Salê 50 da hizra hatiye kirinê ku bendavê Bakirma bête çêkirinê. Bes cihê daxê ye. Hikmetê di Iraqê gor be gor ev e mucered planek hate dananê, dîzayn hate dananê û heta ev rûke. Ne tirazî ne ku ev bendave bêne çêkirinê. Ji bilî van ciha jî me gelek cihê dît heyîn ku kêr tên bine cihê bendavê mezin ku embareka mezin ya avê bête qirvekirinê bo paşerojê. Dibêjin şerê cîhanî yê siyê dê li ser avê be. Ji ber ku av ji neftê zêde giringtir e, heta ku jiyan berdewam be, pêgehê aborî yê navçeyan yek li dîfiyek pêgeşetir bibe. Heta ku aborên welatan pê bihêne avakirin divê girîntiya jiyanê li ser wî erdî û li wî welatî hebe. Av takane sekter e ku girîntiya jiyanê li her navçeyekê ji cîhanê disepîne û diçespîne. Şerê Cîhaniyê Sêyê eger dest pê kir, qonax bi qonax e. A niha dibêjin qonaxa êkê ku şerê li gel Başûrê Kurdistanê li ser avê dest pê kir, bi taybet ji welatên Îranê ve û li hemberî vê yekê Iraq bê helwêst e. Ji ber ku em parçek in ji Iraqê zorî li ser mafê me bi destxistina avê dihête kirin ji aliyê Îranê ve. Ev yek Dê di serbixwebûnê de û danana dewleta kurdî mafên me yên sekterê avê vegerînît. Takane rêk e û ji bilî vê rêkê mafên me yên avê û berhem û samanên me yên avî jî dihêne dagîrkirin. Bi gotî heke me gotî belê û dewleta Kurdistanê hate ragihandin, eve me mafê xwe dabîn kir. Nexwest me di warê avê de. Çimku me destpêkê jî me îşaret pê kir, pêşbînî tê de kirine ku cengê siyê li cîhanê cengê avê bîtin. Heke em herêm bîn û her ser hikmeta Iraqê ve bîn, berî du heyva ava Sîrwan hate girtinê, hikmeta Iraqê çi bizav nekirin. Bes heke em dewlet bîn, em şêm rêka ya sêr duwelî giveştina ser Îranê bikin, ser Tirkî bikin, ser her welatekê zêde gaviyet mafê me de biketin yê siruştî di wê avê de. Em şên mafê xwe li xwe vebînin. Îca ev belê ye geleka giring e û careka dî divê me xelkê Kurdistanê divêt em hemî ser serê xwe biçîn berev sindoqê dengdanê, berev referandûmê, berev evê belê dê gelek destkeftê dî li me vehên. Gelek şarezer warê avê de dibêjin Cenga Cîhanê ya Sêyê dê sebebê avê bêt. Taban heger em bên berê xwe bidenê ava me pitir şerê me yê avê ne digel Tirka ye. Çimkî pitir digel Îranê ye. Nûke heke em berê xwe bidenê Îran gelek fişara têxte ser Herêma Kurdistanê ku avê ji Kurdistanê qet'e ke wek nemûne ser rîbarê Sêrwan 11 sikrêt ava kirîn. Ser rîbarê Ziyê Piçîk neh sikrêt ava kirîn û rîbarê Elwend li Xaniqîn bi temametî hişk bûye. Eva hemî bûye egerê hindê wekî fişarek bo ser Herêma Kurdistanê. Beramber vê çendê hikûmeta Iraqê çi helwêst nebû, perlemantarêt Iraqê çi helwêst nebûn beramber Îranê ku vî tiştî sinûrdar bikin û men'e bikin û daxwaza daxwazê ji Îranê bikin ku vê arêşê çareser kin. Li vê rê em şên bêjin digel Tirka me hîç mişkîle bo avê nîne digel hikûmeta Tirkiye. Bo çunkî heger em berê xwe bidenê teqrîben ava Tirka 193 milyar mitrêt mukab av dahatê Tirkiyeyê salane wekî jêder bo wan têt. Beramber vê çendê Tirk çend ji vê avê bi kar tînin bo hemî mebeste, çandinê, vexwarinê, xwe her mebesteke bê bo li biwarê pêşesazî û wiza de li her biwarekî de ew ava bi kar tînin hemî sercemê wê avê dibêt 21 milyar û nîv metrên sêce. Îden heger tu muqarenê bikî kemiya avê li dev Tirka muqareneten wekî Vavartineke digel bikaranîna avê gelek ya kêm e. Îden nabête metirsiyeke ser Herêma Kurdistanê ku ava me qet'a bêt. Na. Bes ji layê Îran ve metirsî heye ku fişareke bêxite ser me û ave jî çi tesîra xwe nake çimkî nûke wekî nûke hindek pêngavêt baş hatine kirin. Ew wextê Îranê ev fişar êxistîne ser Herêma Kurdistanê beramber vê çendê Hikûmeta herêmê jî ava Sikrê Derbendîxan û Sikrê Dokan kêm kir ji 180 mitrêd mukeeb rojane bo 50 mitrêd mukeeb bo çareseriya vê arêşê. Niha giring e em bo bînerî ron bikin ka dahate avê li Başûrê Kurdistanê çend e, çend ji nav xwe çend ji derve têt. Av li Başûrê Kurdistanê li ser van xalan dabeş dibe. Dahatê salaneyê avê digihe sîh milyar metrên sêca. Ew ava ku ji derve dihête nav Başûrê Kurdistanê 18 milyar metrên sêca ne. 10 milyar metrên avê em dikarin li ser erdê Başûrê Kurdistanê di rêya bendavan de kom bikeyn. Pêdiviya nav xwe heft milyar metrên sêcayên avê ne. Anku di qonaxa niha de bo Başûrê Kurdistanê em dikarin bi pêdiviya xwe avê kom vebikin. Lê bo paşerojê divê planên stratîcî yên domdirêj bihêne dariştin. Ji ber ku av dibe saman û dibe pare û dibe kiştûkal û dibe pêgehê jiyanê û aborî. Her çend bihête komkirin aborê wê navçeyê wê dewlemend bibe. Erê eger em deng bi belê bo serbixweya Başûrê Kurdistanê bidin, serbixweya xwe ragihînin, dewleta Kurdistanê dabinîn. Erê mafên avê em dikarin daxwaz bikin û girîntiya parastina ava xwe ya ser erd û ya bin erd bikin yan jî ne. Û eger em deng bi nexêr bidin, wê demê bandora xiraba ser sekterê avê. wê çi be û çi mafên komkirina avê û embarkirina avê em ê li Başûrê Kurdistanê bi nexêr bo referandûmê û serbixweya Başûrê Kurdistanê dê ji dest deyn. Bêguman heke em bibîne dewlet, hemû dewleta heqê heyl dîfaê ber dahatê xwe biket, yê avê bin, yê her tiştekî bin. Vêca di vêre de em min di vê tiştekê dî jî bêjim, ji bilî vê hindê em zanîn ku Tirkiye û Îran vê gavê ava avê di rîbarê têne Iraqê digerin, taybetî vê gavê ser Dîcle û Furat û dîsa Îran jî ser rîbarê Îranê tên sikra çêdiket. Vêca piştî vê pitir dê fişara Iraqê hête ser me. Em dizanîn çunku dê pitir îtîmadê ser van rîbarê me ket, taybetî vê gavê me rîbarê Xabîriyê hey, rîbarê Zêmeyê hey û ev her du rîbare rastî çi metirsî ser nîne nisbet me çunku li deverê şaxawî tên Kurdistana Tirkiya heke heta Tirkiya sikra jî ser çêke dê bo meremê kehrebê bin çi deverê çandinê ser nînin dê pitir em şên dibêjin ev zor mezmûntir in bo Kurdistanê ku îstîfade ji van her du rîbara jî bibînî. Helbet eva piştî serbixwebûnê bi rastî evrûke ez daxwazê ji hemî xelkê Kurdistanê dikim. Ne carekê bijîn belê, em ser serê xwe qesta sindoqê dengdanê bikin û bijîn belê. Ev beleye wextê Kurdistan bîte dewlet û serbixweya Kurdistanê bête ragihandin, helbet ev welatê cîranê me ku ji jêderê avê me êşnikwa bên, Neşêm keyfa xwe wê gavê bi xwe yariya me bikim. Neşêm keyfa xwe wê gavê avê li me bigirim. Çimku wê gavê rayê Kurdistanê dê bilind bîtin neteweyê Kurdî. Kurdistan jî wekî her welatekî şêtin yasayê duwelî ê bi kar bînîtin, mehkemê duwelî gel cîranê me ke zêde gavî gel ma tekinê ku em şên mafê xwe yê di wê avê dabîn bikeyn û xelkê Kurdistanê piştrast bikeyn. Çimku heke bû dewlet referandûmê înşallah dê serkevîtin dê me gelek maf, gelek yasayê duwelî ne bes di warê avê de, di warê gelek mafê mirovî de ev rûke ev hikmetên gurbegor yê di me birîn. Belê bi rêka yasayê duwelî, bi rêka dewleta Kurdistanê em şên gelek mafan li xwe bibînin êk ji wan jî siyada avê ku bi rêka yasayê duwelî ku gelek rêkxiravên cîhanî ev rûkeyê teng Yê hewl den ku ev arîşe navbera welata de çareser bikin nexwestime arîşe avê. Şareza û pispor dibêjin, bandorên xirabên komkirina avê li nava erdê Tirkiya û Îranê dibe gelek xirab li ser Başûrê Kurdistanê venegerin, ji ber ku pêkhata erdê wan ya sext e û ew bixwazin yan nexwazin ew ê behra Başûrê Kurdistanê ji avê berden. Lê eger em bikaribin bendavên mezin dirûst bikin û avê kom vebikin, em dikarin weke kaxezeka pestanê li ser hikûmetên Bexda bi kar bînin û ava xwe bikene dahat û welatê xwe pê avedan û bi geşe bikin, bibine welatên zilhêz yên komkirina avê li navçeyê. Ew ava bo me dê çenda kêm bîtin. Teban Îran bî Tirkiye bîtin. Neşê ji hinde hudûdê em bînê cîngehî kemiyeka avê lazim e ew kemiya avê bêtin neşêt kontrolê li ser bike zêdetir. Çunke ew av lazim e bêt. Xasten eger Îran bît an Tirkî bîtin her du jî bi rojê tu wan yêtka romayî di ser heyîn yanî yê tewlîda kahrebê. Wextê tu avê kahrebê dirust dikey aveka zêde tu heta kahrebê tewlîd dikey av têt. Ew av dê her bo te hête rîbarî û qanûnê dewlî jî mecalî nadenê ku avê hişk ket û rîbarekî hema pêl te hişk. Ew ava bo te têt heke tu bi şiklekî aborî tu yanî yanî teamulê li gel bikey û bête embarkirin sedêt emlaq tu çêkey. Ne ev sedêt biçîk ez ne li gel im. Sedêt biçîk bo hindê ne tu ez bêjine hesa dilmiya dirîna avê ava te û barana te neçîn. Lê sedêt emlaq ev stratejîya ne ku tu siyaseta xwe ya aborî ya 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 dirêjxayên li ser dirust key gel hikûmeta Iraqê ku sibahî dê bi te cîranê te dê bi te dirawseyek Dê muhtacî te bîtin. Iraq vê gavê bê av neşêt, bê Dîcle û Firat neşêt. Dîcle eva ku vê gavê li Kurdistanê têtin kontrola Firatê dike. Yanî Firat ya hişk bûy. Eke em bîn mînzarê Firatê ew kêmiya ava li Firatê dihat geleka kêm bûy. Vê gavê Dîcle harîkar e. Ew hor û ew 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 mustenqaatê cinûbê Iraqê li başûr hemî îtîmadê dene ser ava Dîcle wek ewekê serekî. Ev ya destê Kurda de. Sikirê Misirê destê Kurda de. Em siklekî dî jî çêkein, me mecalê tên çendîn siklê dî em li ser xabîrî çêkein, li ser zê çêkein. Heke me sed hebana hema ser bi xwe ya me ya çêkirî bû. Yanî ev sede heke me çêkiribana di van 26 sala me du sedêt emlaqtir hebana. Çunku sedê dukan û derbendîxan me vêd me nevêd emrê wan yê îftîrazî herekî 50 sala yê borî yanî yê westiyayîn. Ew kemiya xezna em dibêjin 6 milyar û 3 milyar nemayîne tê de. Dinyayeka muşkilên jeolojî û jeoteknîkî û arîşeyê heyîn. Me divêt em çend siklê dî çêkein. Bo dewletbînê lazim e te karek bo vê bête kirin. Yanî giringiyekê bidine kertê avê. Qet ez bawer nakim av bibêt karteka fişarê bo ser me. Ji layê Îranê ve a îhtîmal e bes çi tesîre û kartêkirina xwe nabêt. Çimkî jêderê serekî ava me ji Tirkiye têt. Û wekî me amaje pê daye Tirkiye bes 25 milyar metrêt mukaabêt avê bi kar tînê diyê dî hemî têt bo me. Û ji bilî vê çendê jî seyda tiştek dî jî heye ew mesela avê ew ava Tirk embarê dikenê li dev xwe teqrîben 93 milyar metrêt mukaab in. Bes gel vê ava embarkirinê ew nisba têt ew rêjeya bo me têt gelek ya guncaye ku em bo mebestê çandinê û vexwarinê û bo mebestê kargeha bi kar bînin û bo tiştek dî bo zanîn em şên heger Kurdistan serbixweya xwe ragihand, wî wextî jêderê di ava Iraqê xir dê kevne destê di Kurdistanê de. Ev jêder wî wextî dê bê di karteka fişarê bo zanîn, wekî me nûke jî îşaret pê dayî, şer cenga cîhanê ne dê sera neftê bêt, ne dê sera tiştek dî bêt, dê sera avê bêt. Av giringiya xwe ya hey, gelek car e dewlet bi kar tînin bo mebestê çi? Bo mebestê siyasî, bo bi destveînana hindek destkeftên siyasî jî. Di dawiya bernameyê xwe yê aborî vê heftê de em gehiştin vê encamê. Palxistina avê û embarkirina avê li Başûrê Kurdistanê bû dema piştî referandûm û serbixweya Başûrê Kurdistanê ji girîngtirîn sekter û biwaran e ku divê em stratejiyetê tê de bikar bînin. Ji ber ku qeyranên di nêvbera me û Bexda de dirûst bûn li ser naftê dirûst bûn. Eger em boriyeka naftê bo Iraqê bihinêrin wê demê Iraq dê naçar be 17 ji sedê ji budceya xwe hinêrît bo Hewlêr ji ber ku wê demê dê razî be. Lê belê li ser hizra Iraqê nîne ku em bi deryayan ava şirîn didene Iraqê. Di bazarên cîhanî de lêtreka petrola xam bi nêzî 300 dînarê Iraqî ye. Lê belê lêtreka ava dilopandî ya vexwarinê ku du bitlên wisa bi xwe vedigirin bi 500 dînaran dihête firotin û kirîn. Anku bihayê ava dilopandî li nava bazaran de bo vê rojê ji petrola xam girantir e. Ev yek bihatir e di bazaran de ku em didene Iraqê. Eger bi duristî fikir lê bihête kirin, ev dibe kaxeza me ya geleka bihêz bo serbixweya Başûrê Kurdistanê û dirustkirina pêgeheke geleka baş ya aborî bo vî welatî. Ev encamê dawiyê yê bernamê abor yê vê hefteyê bû. Ta aboreke din her şad bin.